Me meş derêxistin ji ber şideta ser jina îro 25 mijdarê ye. Em qebûl nakin şidetê ser jinê heyne. Gelek te'dil jin dikin, gelek zolm û zorî ser jin dikin. Îro em weka jin em meşekê çêkin ji ber jina. Jin şik taibî, jin şik malê bi rê ve diba, zaro xwe dan dike. Jin şik yanî weka medrese de zaro, perwerde de zaro yanî gelek zilm û zehmetî dikêşê bi zehmet e. Yekser piştî vî fermanê DAIŞ kitek qasî jin zehmet nekêşa. Îro em weke jinê Êzîdî em pêşeng dibînin, em her yekî jin cihê xwe digirin û em çî rojekî te'dil jin dikin, em çin wî jinê rabin, karê wê rabin, em qebûl nakin. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Îro bi 25 mijdarê ye em qebûl nakin jina bindest bê em ji weka jin her jinika êzidî bê her jinika a çi a çi însaniyetiyê bê ew jin bila rabête ser xwe bindestê bes qebûl bika. Bera dest bavêjite silahê, bera dest bavêjite perwerda, dest bavêjite ziman, bera xwe xurt bika, xwe zane bika, em bindestê bes qebûl bikan. Qey heta niha nikê em ê çima nikê bindest bene. Em jî jin û zelam di weke êk ne. Kêrne em xwe bindest bikan dîm xwe mut bikan em xwe em ranebene ser xwe. Em nê di sê heşt ne 2014 wiha ne em jî weka Serfikrê serokatî em jî hatine perwerdekirin, em hatine zanekirin, em xurt bûne û bangewaziya me jî her xelkekî re heye û her jinekê re heye û her qîçekê re heye kî însanetî bê bera rabite ser xwe û ber xwe bide û şideta ser jinê nête qebûlkirin û silavê min jî her jinekê re heye bila rabite ser xwe bira vî tiştî qebûl neke. Bangewaziya me jî her dinyayekê hemî re heye. Ne her pes êzidiyatî û her jineke ewî çend dewleta hemî jin bila rabête ser xwe bera bindestê bes qebûl bike. Em bindestê hew qebûl dikin. Çi bê çalakî ben, ser qinata bê bila rabene ser xwe, dengê xwe li dinyayê belav vekin, dengê xwe bigehîne her dewletekê û her dinyayekê qey heta kengê me wiha bene. Em jî rabene ser xwe weke her xelkekî û dengê xwe bigehîne dinyayê û daxwaziya me heye her jinek bira rabite ser xwe û xwe bi rê ve bibe û xwe zane bike û bira ji çi însane netirsê. Bira bindestê bes qebûl bike. Bira rabite ser xwe û ber xwe bide û bira bindestê qebûl neke û serkeftina a jinê ye înşellah. Jin jiyan e jiyanê nekujin. Em dibêjin wek jin lazim e her jineke li kî derê bê rabiye ser xwe û vî tiştî qebûl neke. Bindestiyê û desthilatdariyê ti carî ser xwe qebûl neke. Ji ber ke heta roja îro li Iraqê, li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, li Îranê jin têye kuştin, jin têye qetilkirin. Em dibêjin îşkendiya ser jinê, qetilkirina jinê re bes e. Niha li Îranê bi sedan hezara jin li zîndana de hene. Em weke jinê Êzidî lazim e rabine ser xwe. Em bes vê îşkenceyê, vê tundiyê qebûl bikin li ser jina, li ser miletê xwe. Heta jin azad nebe civaka me azad nabe. Lazim e jin azad bibe. Rê li pêşiya jinê bê vekirin. Jin azad bibe ya civak jî azad bibe. Heta jin neye azadkirin ne milet û ne mijteme nayê azadkirin. Her jineke li kê derê bê rabê kar û xebat bike û dijî îşkenceyê derkeve û dijî îdama ser jina derkeve û dijî kuştina jina derkeve. Ez vir heta Îranê em silavê xwe ji Werîşa Muradî re dişînin û her jineke li zîndana li ber xwe de û desthilatdariyê qebûl neke û li zîndana de li ber xwe de silavê me jê re hene. Jin jiyan azadî ti carî wê jin dest daneyne wê jin li ber xwe bida. Bona jin jiyan azadî em ê serketinê bînin û em ê pêşiya tundiyê bigirin û em ê ti carî qebûl nekin tundî û îşkence li ser jina çê bibe û ser jina hebe. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî.